Parta desthilatdar AK Partiyê herwesa ez bawer kim yên CHP ne neyên MHP ne ev ke eger hevkarên me temamî bidin diyarkirin. Çimkî rastî jî her du ti nava yanî ti nava parlamentoyê de bi giştî jî ti nava Tirkiyê de yanî dijminên serekeyên hevdu parlamentarên CHP û yên AK Partiyê ne weke diyar jî êdî bi rastî jî şert nîvera parlamentarên her du aliyan de çêbû ser mijarê mijar jî ev heye. Parlamentarên CHP nava parlamentoyê de rexneyên tund arasteyê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê AK Partiyê kirîne ku Tirkiye berev vê rewşa aloz ve biriye, çi ji derve pirsgirêk û alozî hene, serbazên wan tê kuştin li Idlibê, dest dirêjî tê kirin taybetî li ser serbazên wan di nava Idlibê de, yanê li nava Lîbyayê jî de û di nav xwe jî de gelek pirsgirêk û alozî di serî jî de bi taybetî jî rewşa xirab ya aborî heye. Ji ber van rexneyan êdî parlamenterên AK Partiyê ev rexne qebûl nekirin, ewan jî bersiv da. Piştî bersivdayînê êdî rabûyîne hevdu weke ya diyar, her ji yek ji aliyê xwe ve parlamentarek girtiye û êdî çi ji destê wan tê li beramberî hevdu kiriye. Zêdetir parlamentarên CHP êdî weke tê gotin ewan dest bi yanê axiftin û rexne girtinan kiriye. Ji ber vê yekê jî parlamentaran AK Partiyê nava parlamentaran de yanê nava parlamentoyê de qebîl nekiriye ev rexne bên kirin. Ya herî giring jî bi taybetî jî Yani rexneyên zêde yên Erdogan hatine kirin li ser rewşa Sûriyê bûye taybetî jî li Idlibê yani herî dawiyê dîsan du serbazên din yên Tirkiye bi destê artêşa Sûriyê hatine kuştin ber vê yekê jî hemî demekî û li destpêkê jî yani CHP gel wê yekê dane bû ku artêşa Sûr artêşa Tirkiye derbasî nava Sûriyê be taybetî jî di vê dema dawiyê de û piştî kuştina çendîn serbazên wan yani ev dawî amar dibe ku 57 serbaz, 56 serbaz hatine kuştin yên Tirkiye destê artêşa Sûriyê nava Idlibê de bi taybet. Ber vê yekê jî rexneyên herî tund arasteyê Recep Tayyip Erdoganî tên girtin çunke wî biryar dabû serbazên artêşa Tirkiye bên şandin çi ji bo Sûriyê be her destpêkê çi jî ji bo Lîbyayê be vê dema dawiyê ji ber vê yekê jî weke tê dîtin şer nêvbera wan de rastî jî yê tund e yani şerê wêneyan de tê dîtin Gelek bi tundî şert nêvbera parlamenterên CHP bi taybetî jî yên AK Partiyê dirust bûye. Lê di vê derê de ev e cihê pisyarê ye. Li gel AK Partiyê parlamenterên MHP jî deng bi biryar û ew biryara Recep Tayyip Erdoganê arasteyê parlamentoyê kirî ku serbaz bên şandin ji bo Sûriyê û Lîbyayê ew jî gel de bûne. Baş e li vê derê pisyar ev e ye. Parlamenterên MHP jî gel AK Partiyê şerê parlamenterên CHP kiriye yan jî ewî xwe dîr aloziyan kiriye. Li aliyê din jî HDP taybetî jî di vê rewşa aloza hetmen xwe bêdeng kiriye bi tenê temaşevan bûyne rewşa aloz êdî sehkirînê û her tiştek êdî cem xwe tomar kirîne. Lê ev dîmenên tên dîtin, dîmenên berî nihane ku ev rûke şerekê tund weke tê dîtin bi destan Hemû jî bi qat û kravatan yanê kesên em bêjîn lê yên Çîna hem dewlemend hem jî Çîna zana ne çunke çûne parlamentoya Tirkiye yanê kesên asayî nînin weke xelkê asayî li ser cadeyan şerekê hosal ser mijareke ya ya kêm bikin lê li nava parlamentoyê de tiştên hosa naxwin. Li gelek welatan hosa li ser mijarên girîng ên girêdayî rewşa ewlehiya nava welatan de şer hosa çêdibin. Vê carê weke tê dîtin şert nêvbera parlamenterên CHP yên opozisyona sereke ya Tirkiyê û gel desthilata dara sereke ya Tirkiyê ku ev çendîn sal in desthilat destê wan de ye AK Partiyê çêbûye û hêjtan jî bersivên Wan diyar nînin ka dê çawa ev rewşe bê çareserkirin. CHP Kemal Kiliçdaroglu kirîne ku ew tometbar kirîne bi piştgirîkirina Beşar Esed serokê Sûriyê taybetî jî di vî demî de yanê piştgiriya bi axiftin li wî dikin. Aliyê din jî parlamentarên CHP bêdeng nebûn. Wan jî yekser rexneyên gelek tund arasteyê Recep Tayyip Erdoganî Serokkomarê Tirkiye û Serokê AK Partiyê kirin ku Ev rewşa niha ya aloz hat nava Tirkiyê de ye. Çi navxwe de be çi jî peywendiyên gel welatan yên hevsirûn yan jî bi giştî peywendiyên derekeyên Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi biryarên xwe yên şad ev rewşe çêkiriye. Li aliyê din yanê hosa çêbûye bi taybetî jî li destpêkê parlamenterekê CHP bi taybetî jî şer hosa çêbûye. Li destpêkê parlamenterekê CHP ev axiftin li beramberê Recep Tayyip Erdoganî gotîne. Li aliyê xwe serokê koma AK Partiyê bersivayî daye û ew her du li destpêkê ji bo hev du rabûyne. Dema hosa çêbûyî du kes rabûyîn, yek ji AK Partiyê desthilatdar ku serokê komê ye, li aliyê din jî parlamentereke CHP ku opozisyona sereke ye. Dema rabûyîne ve û bi destan çûyîne hev du, çi bi axiftina be çi ji desta be, yanî wisa tê diyarkirin, parlamenterên her du aliyan de rabûyîne. Û her yekî weke tê diyarkirin parlamentarekê dijminê xwe girtiye em ji aliyê siyasî ve dibêjin nava welatî de yanê. Û bi boksan bi her tiştekê hebe bi destan hewl daye êdî şer dirust be. Lê hind parlamentarên din taybetî jî yên HDP û yên MHP jî tê behs kirin çûne nêvbeyna wan de nêvbeynkariyê bikin. Evî şerî weke em bêjin jêk ve bikin ew kesên dest bi şerî kirîn. Ew jî hinde cara ketîne ber weke tê diyar kirin. Yani heta kesên berevaniyê jî dikin dema şer de ew jî yani hindek şeq û buks weke em Kurdiya xwe dibêjin berketîne lê per awayî be dawiyê ev şera êdî hatiye vemirandin ev agire hatiye vemirandin nava parlamentoya Tirkiyê de û lê civîn berdewam nekiriye. Hêştan jî diyarî ne kadê bersiva her du aliyan ji aliyê taybetî jî serok serokên partan yan jî serokên komand nava parlamento Ewropayê de li ser van mijaran çi be. Lê bi giştî jî rewşa nava Tirkiyê de ya hosa ye. Nav da yani cihê herî giringê biryardanê parlamentoya Tirkiyê nêvbera opozisyon û desthilatdariyê de ku ew dibêjin demokrasiyet heye, azadiya derbirînê heye. Lê hevdu qebûl nekirîne sera rexnegirtina serokên partên wan a. Ya yekem desthilatdariya Tirkiye AK Partiyê qebûl nekiriye serokê wan bê rexnekirin. Yên duem jî ku opozisyonin ewanan jî yani qebûl nekiriye serokê wan bê rexnekirin. Yani weke em Kurdî dibêjin vana ruheka werzişî nîne. Rexneyan qebûl nakin. Ev nava girîngtirîn cihê biryardanê de nava parlamentoyê de. Ji derve jî bi taybetî jî rewş aloz e ji bo Welatiyan yani part wisa nava parlamentoya de li beramberî hevdu rawesta bin dibe ku rewşa aloz nava cadeyan de gelek xirabtir be ev ji aliyekî ve û li aliyê din jî rewşa peywendiyên derve taybetî jî destêwerdanên wê nava Sûriye û Lîbyayê de rewş gelek xirabtir kiriye. Bizanîn ka dê li ser rewşa Idlibê bi taybetî jî civîna Recep Tayyip Erdogan û Serokkomarê Tirkiye rasa Serokê Rûsya Vladimir Putin dê çi derencam taybetî jî ji bo Idlibê hebin çunke Erdogan gotiye Mijara herî giring Idlib e ji bo wan. Em zanîn ka dê çi çareserî ji bo rewşa navxwe û derve hebe.